Kezeba Hesên bi manê anê ez qurbanê ev ev tişte qenî li bîra me bû heval. Li bîra Rebê alemê bû heval. Eva qezan li herb herûbe me be tişta ane nedîbû. Erdogan re Xwedê bikim Erdogan bot heft tebek erd dihere. Gune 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 kezebe xelkê û alemê û xelkê jê re nemîne anê. İnşallah gune şehîda jê re nemîne anê. İnşallah wekî ye kezebe xelkê dişewitîne ê wî qiçkî wî bişewite tu heft tebek erd nexwar be. Xweda qer rengê tênê. Heva qer sal ne wî wî karî dike. Wala anê. Xwedê nî berdoxên re be anê. Bikî zebûcandinê bikî taliyar ser vî tiştê re bisekinin. Heval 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 wala ez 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 daa ber'at ber'at ma lebala dikim. Ez bêm ez qurbana we bim. Êlê Erdoganê ciyê xwe de û dewe xwe de û em tenê wî li orta dirin û emî emî lawê lawî min salê çûnî bede me dîsa ê lawekî lawî min ket. Ti qêmiş nebû wî şemî 23 salî bû. Ti qêmiş nedibû pê ve binêriya. Wele belê qulbetî çû pêle qezbekê. Ha me hêna bîr nekiriye me hev jî gandê. Ma ka heqê kurmanca qe kesek pê dey nake, ka heqê kurmanca qe kesek şoregê pê nake, giya korin, giya kerin, giya lalin. Ber heqê kurda ve qe yek dey nake. Qe nabên ve gupkî gula gehên qe ve nebûne. Ortê şevê saet sêya wê ve mileteyê ku ve bireve anê wê ku ve bireve. Çi bi Erdoxên kirine û çi bi xêrî Erdoxên kirine va zarokî gehên qe dinya nedîne. Bes heqî kurda tune vê zilm û zorê kurdegî li kîre vê zilm zorê ser dimeşîne. Em şerm dikin şerm. Qesif bûye çar rotê anê. Qesif bûye çar rotê. Rogê ji saet çara heta yekê. Rogê ji saet deha heta dîsa saet sêya çara. Û di hinî dîsa ji saet de û didiya heta. Tas vê birbangê qezif dihat. Yanî va va gundan va şeş gund li vê derê ne me va gunda çavî xwe nedaye heve. Ji vê qesfê. Erdoxên ji vî miletî xêr e. Se dewerî xelkê li gundê di me Şêrewa alî şimalî çeqase mal êrifîn li aqîbê wara çeqase milet vê zirar dî. Ha em bên bûye çend hema ji vî gundî bûne sê li yanî şehîd dibin. Î medenî. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Wesîqa şehadetê, Nav û paşnav, Zêneb Îbrahîm. Navê bav Hisên, navê dayikê Fatme, cih û dîroka ji dayikbûnê Kulote, 17 î çara 2007, cih û dîroka şehadetê Kulote, 5 î şeşa 2021, di encama bombabarana dewleta Tirk û çeteyên wê de. Şehîdê kedê ronahiya axa welat e û welat bi ronahiya wan xweş e. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Rojê be gereke her maleke me ne tenê şehîdê jê hebe, gereke bi şehîda jê hebin. Ge em kanin Kurdistana zêrîn rizgar bikin ji bin desta derînin. Heval ge em nebine şopdarê rêya şehîda, rastî em ê bing bikevin. Min daweta zêrê xwe de nekira zalaxî de ez heke zalaxî te bikim bes dengê min ê ketê dengê min pirrî mekin bû. Ez çûme Bircilqazê hifla zêna min bû hiflê bû. Min nikanî jê re zalaxî dike min ji hevalê wenê re kirine lîli got mama got çima te min re nekire lîli. Ê em wehd kiriye ez heke ji zêna xwe re lîli kim û û min nekirî a. Ez serî xwe pê qîzê xwe radikim. Qîzê min a wehîd e. Wela wehîd e û a şehîd e û şehîd jî namirin. Wûû!